Niha jî xwendekara serkeftî ya bi navê Şerîvan Mustafa Ebdurehman mêvana min e. Dem baş Şerîvan, cejna te pîroz be û pîroz be ji bo van xalan, van elematên ku te kom kirine. 238 point neh. Te çawa ev elemat kom kirin? Te çawa ev xal kom kirin? Taban ekîd vê vê elemet me bi sihûlê netê. Me xwend yanî me teqrîben me wekî dew sê dew çor saeto bi wê dixwend û terkîzê te gêkê xwendin me yanî yanî tiştî derve gerek tesîrê bi te nekê. Çi loma çi çêbî bi te re hewa çi dûr te dûr te ki çê bibe ser tikê bes xwendin xwe serî xwe kê tiştekî din tikê neke serî xwe. Yanî rewşa şer, rewşa herbê tu carî tesîr, bandor li te nekir? Na, nekir û înşallah nake jî. Ne min û ne bi hemû Kurdê. Rojê 13 saetan te dixwend? Dew sê, dew çar saet. Belê. Kî bi te re alîkar bû di mal de, kê alîkariya te dikir? Alîkariya min diya min bî, bavê min bî, xwişka min bî, birayên min bî, her kesek ku di heyatê min de bî gişteka yani em kibin deem dan min û û kirin em bi vê mecalî hîn elhemdullah. Belê. Şerîvan tu ya yekemî yan kesek li ser asta Heleb ji te bêhtir aniye? Na li ser asta Heleb erê bêtir heye bes ema li yolî Kurdan û yolî cihê ku ez tê de Şêx Meqsûdê kesî li min bêhtir tune. Belê. Tu dixwazî çi bixwînî Şerîvan? Niha meselen tiştî di bênê min de tune bî lê ema dû vê elemetna teban em kê înşallah em kê tuxterletê bixwînin. Tib, pizîşk. Baş e. Bijîşk. Şêrêvan, ew elemata ku te kêm kiriye di kîjan madê de te kêm kiriye? Di erebî de me kêm kir heft cuz di erebî de hemû çûyîn û di kîmya de du cuz û îngilîzî de du cuz. Belê. Şîreta te, nesîha te ji wan kesên ku îsal pê re wê bibin xwendekarên bakalorya, tu çi ji wan re dibêjî? Nesîha te çi ye ji wan re? Nesîhata min ji wan re ne her tiştek bû ku em têkin balê xwe û têkin serê xwe. Gerek terkîzê me gî xwendinê me bê û timî em bifikirin em vê mujtemeyê xwe bi pêş dixînin û em xwe rakin û kurdên xwe rakin û navê xwe rakin em bi alemê bi dinyayê gînin. Belê. Gelek spas Şêrîvan Mustafa Ebdurehman xwendekara serkeftî em jî bi we serbilind in. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.